Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi hamd û şükür ji te re. Ya Rabbi salawat me bigîne ruhê pêxember. Ya Rabbi selamê me bigîne ruhê Hezretî Pêxember aleyhi salatu vesselam. Çi tiştê hanî ku însanê sax dike û pê fayde dike li ser însanê mirî? Yanî xêr û siwabê însanê saxan dige miriyan yan nage? Di vir de behs dibe du qisim. Yek tişt ne ulemayê îslamê mutefiq in li ser û behsê didiyan tiştî hanê ku ulemayê îslamê nê mutefiq in li ser. Em dest pê bikin bi tiştî hanê ku ulemayê îslamê gişkî mutefiq in, gotinê wan yek in ku va tiştana fayde dikin li ser însanê mirî û xêrê va tiştana digê însanê mirî menfeet yanî menfeet digê kê meselen ezabê xwe kêm dibe yanî xêrê xwe zêde dibe. Ewel tişt ji va tiştana eddua wel îstîxfar we selatul cenaze. Dua ku merî jî jê re dua bike yanî merî bêje ya Rebî cî wî fere bike ya Rebî gunê wî af bike û îstîxfar we selatul cenaze selatul cenaze nimê miriyan ku merî li ser miriyan dike. Bi îtîfaqê ulemayê ehl-i sunne wel cemae ku va tiştana gişkî fayde dikin li însanê mirî. Ema edille, edille ji Qur'anê mesela suretê Muhammed ayet 19, suretê Nuh ayet 18, suretê El Heşr ayet 10 û min gişkî di yazî kirine hûn dikarin binêrin. Ema hedîs Fe Elbanî dibêje di Ehkam el Cenaiz dibê edille pir in. Me hinek edille miyazî kirine hûn dikarin binêrin. Ez hinek wîn me ziman. Meselen hedîsê tê de Pêxember aleyhî selatû weselam dibê însanî misilman ku ji yekî misilman re dua bike û ew wî ney hazir e. Duayê wî mustecab e. Hem melaîketek jî li ber serê wî ye jî re dibêje te çi dua jê re kir? Amîn û ji te re jî Bînî ku te ji wî re dua kirî, Xwedê Teala bi te dê bînî ku te ji wî re dua kirî jî. Hedîsê din ê ku dibê ku însan dimire emelê wî qut dibe ille ji sê tiştan sedeqa cariye û ilmekî ku di pê wî bimîne yan zarekî salih jê re dua bike. Duayê salihan ne ji zarî meran tenê, Îbn Teymiye dibêje duayê zarî meran û ne zarî meran, xerîb û nasan gişkî bînê hev in. Û xêrê va tiştana digê însanê mirî û însanê sax jî nefsê wa xêrana tehsîl dike bînê ku Elbanî û Îbn Teymiye dibêje. Nimê cenaze Îbn Teymiye dibêje kî ku înkar bike belkî belkî dibe kafir yanî pir muekked e di îslamê de. Û di hedîsê de Pêxember aleyhî selam dibêje çi însanî ku bimire û hinek li ser nimê bikin. Yanî sed însan, rîwayetek çel însan, rîwayetek sê sef dibêje jê re dibine şefî Xwedê Teala şefaeyê wan qebûl dike û jê re gunê wî af dike bi nimê cenaze. Û di hedîsê de Pêxember aleyhî selatû weselam wexta ku Hezretê Aîşe jê pirs kir got ez çi bibêjim wextê ku Wextê ku merî îstîxfar dike, wextê ku merî dare merzelan, merî çi dibêje? Pêxember aleyhî selatu weselam pê re got, Qûlî esselamu ala ehlî diyarî minel mu'minîne wel muslimîn ve yerhemullahul mustaqdîmîne minna wel musteexîrîne ve inna înşeallahu bikum lahiqûn. Yanî rehma Xwedê li ê berî me be û ê li pê me be û em jî win berî me çûn em jî di şopa we re darine. Îşte hedîse pir in. Va delîlê ku anî va şorê ku anê jî yanî ji kitabê hane ku xelk dibêje vana înkar dikin. Xelk ji xwe dibêje nizanin ilmê wan tune ne. Meselen ji kitabê Fetawel Ibn Teymiye, Fetawel Kubra, ji kitabê Eqîde Tahawiye, ji kitabê Ehkamul Cenaiz ê Elbanî. Tiştê dîdiyan ji wa tiştê ku ulema li ser muttefiq in ku însanek deynê yekî mirî bide. Va Elbanî dibêje di kitabê Cenaiz û di Tahawiya dibê icmayê ulemayê misilmanan ku yekî sax deynê yekî mirî bide ew deyna ji zimmetê wî da rê. Dibêjin bînî ku yanî bînî ku tu perakî xwe milkê xwe tu bi yekî dî ê cara xêrê emelê ku tu dikî ew jî milkê te ye tu wî milkê xwe didî ê din bînî ku tu perê xwe didî yekî din. Delîl dibên hedîsê Cabir dibê yek mir carê defin kirin dura dikira ser nimêk rana Pêxember aleyhî selatu weselam rabû pirs kir ti deynê kesî lê heye gotin di dînar yekî lê hene Pêxember nimê nekir li ser. Bi hev re şor kirin dura Cabir dura Qetada hate cem Pêxember aleyhî selatu weselam pê re got got Ebû Qetada pê re got got ya Resûlallah got deynê wî li min Got, Yanî tê bidî? Got, Erê ez ê bidim. Rabû Pêxember aleyhî selatû weselam li ser nimê kir. Riya din ji pê ji Qetada pirs kir, Pêxember got, Te dan yan nedan? Got, Hîn nidihînî miriye. Rabû riya din jê pirs kir, got, Te da? Got, Min daye. Got, El-ane beredet beredet aleyhî cîldetu yanî ana çermê wî li ser wî qerimî yanî hîne fayde wî dî hîne rehetiya dî rehetî bi çi dî bi emelê xenca xwe dî îşte va jî delîlê vê meselê ye. Tiştî sisiyan î ku îtîfaqê ulema li ser heye ku fayde dibînê ji însanê mirî ji emelê însanê saxan ilmun yuntefe'u bihî ilmekî ku însan Bibe sebebê ilmekî îslamî neşir bike di nêv xelkê de yanî xelkê ho bike ji to nimê, ji to rojî, ji tonî yanî exlaqê îslamî va tiştana merî rabere xelkê bike. Vaya bi îtîfaqê ulemayê îslaman li ser vê menfeetê heye. Delîlê xwe hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam ku însan mir emelê wî qut dibe Disekinê îlm ji sê tiştan yek ji wan sê tiştana ilmun yuntefe'u bî ilmekî ku însaniyet jê faydeyê bibînê. Û hedîsekî din jî tê de pêxember tê de dibêje hedîs inne mimma yelhequl mu'mine min amelîhi we hesenatîhi ba'de mewtîhî yanî dige însanê mirî ji emelê wî û hesenatê wî dipê ku dimire ilmen ellemehu we neşerehu yanî ilmekî Ilmekî şerîetê, ilmekî însaniyetê rind wayî ji rabere xelkê kir û qala tiştine din jî dike. Û hedîsekî din Eddallu alel xeyr kefaîlîhî ê ku rindî rabere xelkê dike bihesibî ku wî ew rindiya kiriye. Û yanî bi çi hawî meselen kitaba çêke, dersan, muhaderatan, meselen sosyal medya yanî youtuban, Di Facebookê deran de tiştî hedîsan, Quranê, fiqhê neşir bike, tiştî rind, exlaqê pêxember aleyhî selatû weselam vana gişkî ku însan mir di pê mirnî meran re xêr û hesenatî va tiştana digê meran. Yanî meselen te îro te hedîsek ji xelkê re di sosyal medya derxist yan te kitabek çêkir û tu mirî. Di pê te re çi însan ku vê tiştî bixwînê û jê ho bibe û bike, ji wî re tê yazîkirin xêr û hesenat û ji te re jî tê yazîkirin. Min ê çiqasa yanî teşcîeke ji însanê misilman ku vî karî bike. Qapiyekî ku ku te vekir êdî neyê girtin ji hesenatan. Hetanî ku însaniyet jê faydê dibînê welew çiqasa zurriyet dirêj bikin. Tiştê çaran ê ku xêrê wê digê miriyan bi îtîfaqê ulemayê îslamê xêr. Sedeqe. Di vir de min kirî sê sê qisim yanî. Ewel tişt sedeqa cariye. Sedeqa cariye ku însan xêrekê bike lakin ew xêra di pê meran re dewam bike. Yanî bînî meselen yekî berradekî avê deynê bûzdûlabekê li derva deynê û xelk jî vexwe ew ya bimire û hîn ew bûzdûlaba ew berrada hîn dişixulê. Heta ku dişixulê xêra xwe xêr ji me re tê yazîkirin. Meselen yekî li ciyekî rêyak çêkir yan mektebek çêkir yan camiyak çêkir û dûra mir hetanî ku menfeetî wî tiştî çêdibe jê re xêr tê yazîkirin welew çiqasa yanî bi salan dirêj bike. Û berê tiştek hebû di îslamê de digotin ewqaf. Yanî ewqaf çê dikirin tişt ne meselen erdek digot va erda li boyê Xwedê ye Perê ku jê derkeve li xêrê li camiyan dare yan li talabê şerîa dare yan îcarê vaya dirêjiyê hetanî ku erd dişixule hetanî ku yanî wanî dewam dike xêr jê re tê yazîkirin. Erê delîlî vê berê me ji we re gotin. Sedeqetu zurriyetî lil usûl zarî ku xêran bikin xêrê wan dige bav û diyan. Yanî bîla munaze ti xîlaf mabînê ulema tune ser vî tiştî. Û hetanî delîlê wan jî. Delîlê vê meseleyê pir e. Meselen Se'd ibn Ubade dibêje min ji pêxember re gotî ya Resulullah diya min mir û ez ê ney hazir bûm. Eceb lê fayde dike ku ez xêran bikim ji ber va pêxember gotî naam. Yek hate cem pêxember aleyhi salatu weselam got bavê min mir wesetî nekir. Eceb lê menfeet dike ku ez xêran bikim ji ber va got naam fayde dike. Yanî pir ciyan da pêxember gotî xêrê xêrê we dike bav û diyê we. Şewkanî dibê gor hedîsê ku merî dixwîne yanî xêr dige bav û diyan bê ku bê ku wesiyet bikin yanî negerege wesiyet yanî hema însan ku xêran bike dige bav û diyê me re negerege bi te re wesiyet bikin û Elbanî dibêje ku însan xêrekê bike ji ber bav û dî xwe hem ji wan re jî tê yazîkirin hem ji me re jî tê yazîkirin. Bînî ku xêr ji me re tê yazîkirin ji wana re jî tê yazîkirin. Êdin xêrê wan e ku însan dike ne ji bav û bapîrê xwe ne ji zariyê xwe yanî yek ji ber yekî va xêrekê bike. El Elbanî dibêje gor ku merî fehm dike ji gotinê îcmaê ulema dibêjin ku ne şert e Ê ê bav û bapîran bê ku bi meragê ne şerta ê zariyan bê ku bi merangê. Yanî kî ji kê kî ji kê re xêran bike xêr digê wî înşeallah. Tiştê pêncan El Hec. Yekî mirî bê û yekî sax ji ber va hecê bike. Îbn Teymiye dibêje ti îxtîlaf tune ne mabînê ulemaan ku însanê mirî Xêrê hecê digê kê. Û kê ku gotî cayîz nake dibê ew însanekî merî guhe nadê kê. Yanî ne ji mertebê wa ulemayê mezin e xwedî gotinê muteber. Di Tahawiye de dibêje îtîfaqê ulemayê misilmanan ku însanê mirî menfeet digê kê ji hecê ku kesek ji ber va dikê kê ku kesek ji ber va dike ji saxan. Welakin nîzaek mabênê wan de heye, xîlafek heye, eceb xêrê ku digêkê xêrê hecê ye yaxse xêrê wa perê hane ku merî serf dike li ser rê nefeqa eceb xêrê nefeqê darêkê yan xêrê hec darêkê. Lakin bi kul el ehwal yanî menfeet digêkê ji hecê saxan. Di hedîsê de yek bi pêxember re dibêje dibê bavê min ixtiyar bû mezin bû ji ber va û ez ji ber va hec bikim got erê hec bike got tu ku deynekî li bavî te hebe tî ji ber va bidiye got wê bibe yan dikeve şûnî deynê wî got erê ê got va jî deynê Xwedê ye gerek tu ji ber va bidî. Îbn Qudama alimê mezin mezhebî Hembelî de dibê vaya va gotina pê merî kanê hecê ferz bike û hecê nafîle jî bike. Yanî çi hecê ku tu bikî tu bêjî xêrê wê bigê rihê bav û dê min digê wana. Îbn Teymiye dibê merî hedîsan dixwînê merî dinêrê carekê carekê bi kur re dibêjê Bike, carekê birak ji ber ê mirî ve hec dike û dibêje Pêxember aleyhî selatû weselam vê hecê dike bînî deyn yanî dihesibînê bînî deyn. Îca ku deynek li însanekî hebe ku kî deyn deynî wî ji ber ve bide deynî wî tê dayîn. Yanî dêmegî kî ku hec bike ji ber însanê mirî xêrê hecê digê wayî. Di hedîsekî din de dibê Pêxember aleyhî selatu weselam bihîstî yek dibêje lebbeyk Allahumma an şubruma lebbeyk an şubruma Pêxember aleyhî selatu weselam got şubruma kî ye? Yanî vay got ya Rabbî lebbeyke ji ber şubruma Pêxember got va şubruma kî ye? Rabû wî got got şubruma birayekî min e yan got meriyekî min e Pêxember aleyhî selatu weselam got te ji ber xwe ve hec kiriye? Got na, ê got beriya ji ber nefsê xwe ve hec bike û dûra ji ber şubruma hec bike. Binêre dêmekî di vê hedîsê de Pêxember aleyhî selatu weselam dibê caîz e însan hec bike ji ber birê xwe ve, ji ber merî xwe ve dîsa caîz e merî hec bike. Va gotina dawî jî gotina Îbn Useymîn e. Heta Îbn Useymîn dibêje yan îcma li ser vê gotinê heye yan îcma tune ne. Ku îcma tune ne jî dîmegî vî însanî wanî va gotina kir ji sehaban û kesekî îtiraz nekir dîmegî vaya dîsa bû îcma. Yanî va gotina hate neqilkirin ji ji sehabiyekî û kesekî ji sehabiyê din îtiraz nekirî li vê gotinê negotî na dibe na nabe dêmegî eshabî pêxember muttefiqên ku însan kane. Hec ji ber însanekî bike welew ku ne bi bira bê welew ku ne bav bê. Nuqta dawî El Udhiye dihî ku însanekî sax bike ji ber yekî mirî va. Îbn Teymiye di di El Fetawî de dibêje ti îxtîlafî tune di nêv ulemaan de ku însanî mirî menfeet digê kê ji dihî ku yekî sax ji ber va bike. Lakin îxtîlafekî şitonî yanî meselen meselen Hineka dibêjin ku bi bê wesiyet be nabe bînî şafiiyan. Li cem henefiyan dibe bi wesiyet be yanî ku ê mirî ku wesiyet kiribe ya ku wesiyet nekiribe jî dibe. Yanî ferq tiştekî wanî. Lakin gişkî dibêjin gişkî dibêjin ku însanekî sax dihî bike ji ber yekî mirî va Xêrê wê dihî digê wî însanî û wallahu alem va tiştî hanî ku muttefequn aleyh. Em belkî youtubekî din jî çêkin em behsê tiştî hanî ku îxtîlaf hê di navê ulemaan de li ser bînî xwendinê Quranê El Fatiha li ser miriyan yanî bînî zikrê ku merî dike ji ber miriyan ew merî dibêje xêrê wan bigê rihê miriyan û hetanî vir vaya qediya welhemdulillahî rabbil alemîn.